Dem baş guhdar û bînerên Bûyer FM di beşê me hunerî ji bernameya Gulava Sibehê hunermendê Kurd yê Efrînî Emar Sîdo stranek nû derxistî bi navê Dimrim ji bo ku em bêhtir di derbarê vê berhemê nas bikin wê hunermend Emar Sîdo bi me re bi riya telîfonê lê destpêkê ka em bi hev re li perçeyek ji strana wî guhdar û temaşe bikin. Winda bûm kida derim şev û roj te digerim Winda bûm kida derim şev û roj te digerim Xewn û xeyala dibirim. Ji bîr kirî nan û xê ye, kuştina min destê wê ye. Ji bîr kirî nan û xê ye, jiyana min destê wê ye. Derdê mezin bê ratê ye. Min nizanî tê min dilê şahîk tenê. Belê niha jî hunermend Emar Sîdo bi me re yî biriya telîfonê. Roj baş, siba te bi xêr mamoste Emar. Roja we jî baş be, silav û rêz ji bo we hemiya û spasiya we dikim. Gelek spas ji bo te, destpêkê pîroz bi berhema te yî nû dimirim. Sax be, sax be, heta we xweş û gelek spas ji we re. Spas xweş mamoste Emar, destpêkê em nas bikin di derbarê vê berhemê ji gotinê kê ne? Bi rastî gotinê mamoste Tîma bi Efrînî ne ew jî helbestvanekî kevnar e û bi nav û deng e li ba bi Efrînê. Belê silavê me jê re. Awazê wê jî erê awazê wê jî bi rastî ji mêj de min berçav birî awaz bi xwe a hunermendê Tirkiyê Sibilkanê. Belê. Hêf e Me awazê wê pir hez kir û min telefon mamoste Tîmav kir, min got ez dixwazim wana gotinên xweşik li ser vê awazê tu ji min re çêkê û got temam. Û çend roja de yanê wa helbesta ji min re bi rê kir û me kir stran û zate li Şêx Mesûd me teswîr kir. Erê. Demek ne gelkî ji dûr hûn amadekariyê vê berhemê dikin. Erê. Baş e. Mamoste Emar em nas bikin di derbarê muzîka vê berhemê mîks û mastering ew belavkirina muzîkê. Kê li ser kar kiriye? Erê mix û mastering mamoste Hikmet Mîlan e. Belê. Û derhênerê va vîdeoyê Hîn Ebdo hew muxrec sînemayê ye li Beyrûtê wextekê dixwend û niha li bira li Eşrefiyê li ba me. Erê. Belê baş e. Mamoste Emar ji xwe dengên amûrên weke nayî, keman her wiha gîtar diyar dibe. Em nas bikin ew sazvanên ku wan amûran lê dane di vê berhemê de. Tabî taban ê gîtarê Ebdo Osman e. Belê. Û ê kemanê Fewzî Hemzê ye û ê nayî Welat Hec Nasir e. Belê destê wan xweş be li ser vê lêdanê. Baş e mamoste Emar em nas bikin ji xwe tu ji mêj ve distrê û hunermendekî naskirî di bajarê Efrîna Rengîn. Nêzî çiqasî berhemê te çêbûyî mamoste ku hatin tomarkirin ta niha? Eger jimarek li ba te hebe. Wellahî sala 1994 de taban ez di huneriyê de min lê du fetrak ne yanê. Çimkî ez çûme ez Amerîka, ez stran min teqrîben 20 stran çêkirine. Belê. Piraniya wan jî vîdeo klîp in, vîdeo klîpên min li Amerîka hene, weke strana Kebaniya Malê, hew jî gotinên mamoste Tîmav Efrîn e, stran li ser zarok, zarokê di zû îaqa wanê di muaqîn erê. Pir stran wela min çêkirin. Mijarên cuda jî. Teqrîben wek 20 stran hene. Aha. Belê gelek mijarên cuda jî di berhemên te henin. Mijarên girêdayî neteweyî taybet Efrîna rengîn her wiha mijarên mirovî jî wek niha te anî ziman zarok im. Erê stran li ser Rojava jî heye. Belê. Dinya xweş buhar e. Ew strana li ser Rojava ye. Ê li ser zarokê me got zarokek min Wena nexweş heye muaqek êndi rabî me me got mamoste Tîmav em dixwazin stranek ana cara me nediye em dixwazin stranek ana jî çêkin ku ew bi rastî wê stranê jî pir yanê ew kir yanê milet pê tesîr bû û niha dîsa stranek min gerek hir û dakeve heva teban diyo ye abirê min û Kekê min mamoste Ehmed Elî ye, hew jî li ser hevaltiyê ye. Di rêzê de di ber di rojên bê duê bên derxistin yan demek baş hîn jê re tê xwestin? Na na gerek yanê roja hir û gerek yanê bela bê em nizanin de hewa ortak mixrec dine erê. Belê. Pir baş mamoste Amar. Ji xwe tu ji kaniya filklora kurdî ji Efrîna Rengîn em nas bikin di destpêkên we de gelo hûn bi kê û bi çi bandor bûn di vê babetê di vê gastînê de stran gotinê? Ê min ez li ser xwe deng im bi rastî ew tesîra min bi Hunermendê Efrînê wek rehmetî ew çî ser gulivana Xwedê Cemîl Horo û rehmetî mamoste Ednan Dilbirîn vana bi rastî tiştên pir xweş di huneriya Efrînê de anîn belav kirin di nav milet de û teban vana pir yanê tesîr bîn û yanê belkî min giştî Dikin yanê dengê rehmetî mamoste Ednan Dilbîn, bavê Selah Cem û kesê yanê vane di kevnar di huneriya Efrînê de yanê milet heya niha guhdarî wan dike erê. Pir baş mamoste Emar. Berî ez gotina te dawî bixwazim, ez dixwazim vê pirsê jî bikim. Xweşiya deng gelo Tenê behremendî ye yan jî dengek em bêjin peyda bi li ba hunermend yan li rex van jî miqatebûn tê xwestin, xwendin tê xwestin, guhdan tê xwestin ta ku ew deng xweş û xweştir bibe. Tabî hunermend bi çi tê naskirin ew mektûba xwe bi Gînê ne bes e na bi miletê xwe gînê. Gerek hunermend ew seqafet li ba gênde hebe û berê her tiştekî hunermend û exlaqê gêndi jî xweşik bê rind e yanê. Ez huneriyê re di huneriyê de di mijarê huneriyê de ez wina li hunermend dinirim. Hunermend ne bes e na dengê xwe xweş be ew îhsasê wî xweş be lê seqafet seqafet em vê re dibên seqafet el exlaq li bo li bo hunermend hebe yekê nebe ew mektûba miletî xwe bi alemê gînê wek na ez naxwazim bi dirêjî bidim ez zanim bernama we bikûn zengîn e li Emrîka gavê min li ser zarokê zaroyê xwe wa strana çêkirî yanî miletî derdûrê min pê tesîr bîn lena xêre tê de tercemê erebî jî heye û îngilîzî jî heye yanî pir tesîr bi vê vîdeoyî bîn erê. Pir baş e. Dawiyê tu bixwaz tişkî bêje mamoste Emar Kerem bike. Wellahî ez we dikim û bi rastî şerefek mezin e hiro ez li ser radyo Hêwar FM ez bi we re bîm û ez we gelek spas dikim û her keskî alîkariyê di va pela we radyo FM û. Power FM bi xizmet dike ez we gelek silav dikim û hurmet dikim. Gelek spas hunermendê Kurdî yê Efrînî Emar Sîdo. Te bi me re bo biriya telîfonê pîroz bi berhema te û her tu serkeftî bî. Winda bûm ku da derim şev û roj te digerim Winda bûm ku da derim şev û roj te digerim Xewn û xeyala dibirim. Ji bîr kirî na.